لسر ومجارم میبندری مامۆستا عەبدولباقی حوسێنی سەرۆکە یەکیتیا گشتیە نویسکار و ڕۆژنامەبانن کوردستان سووریا کریە. مامۆستا عەبدولباقی دەم باش بەریە هەموو تشتێکی ئەگەر لەسەر چالاکی ڕاوەستێ ئەو فستیڤالە وەڵدارخستی فستیڤالە هەڵبەستە کوردی چاوە بڕێوەچوو چ تێدەهاتە پێشکەشکردن کەنەمکە. بەلێ سپاس گەلەکی وەگو هون دەزانن ئەم وەک یەکیتیا گشتیە نویسکار ڕۆژنامەبانên کورد لە سووریا ئان لە ڕۆژاوای کوردستان هەر ساڵ vê rojê li dar dixin roja helbesta Kurdî a ku dikeve 22 meha cotmehê her salê eve ji 2012 heta îro ro 2022 ev 10 sal em vê meselê dişopînin li Ewropa em jimarek baş ji helbestvanan û nivîskarên Kurd em dawe dikin helbestê xwe tê dixwînin her wekî jî me girê daye vê rojê bi roja koşkirina dawî a Seydayê Cigerxwîn û di wê rojê de jî em xelata didin helbestvanên serkeftî û her wekî de jî xelata Seydayê Cigerxwîn em pêşkêşî helbestvanekî got afirandina wî di warê helbestê de gelekî xurt e em pêşkêşî wî dikin. Îsal taybetmendiyek wê hebû ji ber ew koça dawî ya keça Kurd jîna Emînî me dixwest got ev mehrecan bi navê wê be ji ber vî hawî jî belkî wedît gelek helbestvan helbestên xwe avêtibûn ser jîna Emînî û kuştina wê serdestê Recîba Îranê. Dawetname ve kirîbû ji gelek rewşenbîra re taybet ji helbestvanan re kesên ku beşdar bûn û helbestê xwe xwendin dora 20 helbestvanan bû çi keç çi xort. Bi rastî navên gelekî mezin di nav wan hebûn hevalên me henin ji mêj ve ev 30-40 salê wa got warê tora Kurdî de kar dikin û helbestê dinivîsînin beşdar bûn û helbestê xwe xwendin û hin jî ev nifşên nû jin yê got di helbestê de kar dike ew jî hazir bûn wa jî helbestê xwe xwendin. Wek hûn dizanin yanî têviliyek hebû di nav xwendina helbesta de hin helbestin hildayê bûn helbestin normal bûn lê belê bi gelemperî yanî cemawer kesên got hazir bûn kesên rewşenbîr ji vê mehrecana me razî bûn û gelekî kêfxweşiya xwe dan xuya kirin. Her wekî de jî kesê me Başa Mamosta Abdulbaqî yani vê dirê dixwazim ew ê çendê bizanim te behsa em bêjin xelata ya helbestvanê Kurd Cigerxwîn kir. Îsal bo kê hate pêşkêşkirin kîja helbestvan bû? Belê belkî we temaşa kir îro me li ser Facebookê me agahiyek daxist têbîniyek me daxist got ev xelat hatî li pêşxistin bo heftiya bê ji ber kesê me wî pêşînyar kiriye wek kandîdat îro nexweşxaneyê em hêvîdarin ku rewşawiya tenduristî baş be û em naxwazin navê wî jî bêjin em dixwazin bikin surprise bo xelkê xwe ji bo heftiya bê em ê navê wî kesî bêjin. Belê. Başa Mamosta Abdulbaqî min bên li ser yani ev çalakiya ku weldar xist Kurdên kîja parçeyê Kurdistanê bêhtir beşdarî bû û helwesta wa derbarê vê çalakiyê çi bû ku bi taybetî îsal bi navê şehîda Kurd jîna Emînî we kirbû? Rast ew bi xwe piranî yanî mehrecana helbesta Kurdî ya me ya xelkê me Kurdistana Rojavayê û bi piraniya kesên got hazir bûn helbestvanên me ji Rojavayê Kurdistanê bûn. Hin hebûn ji Kurdistana gem bêjin Kurdistana Sor an jî xelkê me yê Sofyata Berê ew hazir bûn wek guhdar memo helbestek doxwendin ew jî mêrê xwe jî bes piraniyeyê mayî Kurdê me yê Rojava bûn me dixwest bi rastî jî em doza kesên ji Kurdistana Rojhilat ji Kurdistana Başûr got ew jî hazir bibin û helbestê xwe bixwînin lê mixabin xuyayê hevalê me yê ku mîta got mehrecanê bi rêvê dibir ew agahdarî gelek ew têkilî navbera wa û van helbestvanê me Kurdistana Başûr an Kurdistana Rojhilat nebûn lê belê tiştê got min ji hevala guhdar kir got hin ji we hatin hazir bûn wek mêvan û ji xwe guhdar kirin di vê mehrecanê de. Belê. Gelek spas ji bo Mamosta Abdulbaqî Husênî serokê yekîtiya giştiya rojnamevan û nivîskarên Kurdistana Sûriyê bi te mirabî gelek spas.